Bu kayıt Yeşim Yalçın tarafından kaydedilmiştir. Zamanekî berê hebû Elik û Fatik. Diya Elik û Fatik hingî ji wa hez dikir. Ma rojekî diya wa rehmet kir. Elik û Fatik û bavê xwe man. Bavê Elik got ez ê bizewicim. Qîza wî jî got bavo nezewce, ka tu bizewicî hê Elik biçûk e û jinbaba ku were ji me re ne baş be, em tîsa îdare bikin, ê Elik çawa îdare bike? Hê diya me jî nû miriye û ê vê bexel bêje bavê wa hê çilê diya wa neqediya, bavê wa çû jinekê ji xwe re anî jî. Bavê wa got na çawa jî çê dibe ez ê ji xwe re bizewicim. Dîn dayê sa nabe çûn yekî jê re anîtin û zewicî. Ma jinbava wa ne baş ne baş ne baş her rol wa dide. Her rol wa dide û nan nade wa û tiştê tîne serê wa. Ma jinbava wa got ka ez ê çawa ji wa xelas bibim ez hîç ji wa hez nakim. Ji wa re got harin kerenga bidin hevê bînin. Birê ku hûn kerenga hûn neynin ez we naxim hundir û zê we bikujim. Çûn çûn kerenga dane hevê û Fatik rabû kerenga çiqa dide hevê û dixe torbe û çiqa dide dixe torbe û tîne li torbe dirêne û kereng tê de tune. Çiqas deve wisa. Dê jinbava wa jî binê torbe qul kiriye ji wina her carê kerenga têxin û jûr bikeve û Fatik bê ka Elik te çi kiriye ji kerenga. Dibê Elik te çi kiriye ji kerenga, Elik dibê wela min kereng tiştek jê nekirine. Dibê va kerenga te xwariye, ka te kerenga xwariye û vêga em harin malê ê hewiya me me bikuje ka me çawa bikin, va bû êvar jî. Elik dibê wela min nexwariye xwam, dibê na na te xwariye. Vêga ez û te em harin wê herduka me herduka jî bikuje. Em îsê ez ê Elik bikujim û sikê wî biçirênim û kerengê nava wî derxim ez ê bidim. Hey Elik dike qarîn û barîn û Fatik deng nabe xwe. Radibe radike elçikê elçika ku kerenga pê top dike. Radike elçikê û sikê Elik dixe sikê Elik diçirîne vedike navê dirêne wele ji dil jî Elik nexwariye nava Elik vala û yekî ku yekî qermiçokî ku Fatik hinga kerenga top kiribû yekî dabûyê got baş te viya nexweş e viyê pîs e viya te bi xwe elik. Birêna wa wiya piskê wî de ê de rûdinê digirî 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 dibê wela min elik kuşt û ne piskê wî de bûn. Radibe dibê ka ez çawa bikim ez ez jî naçim anê ez jî dê xwe bikujim vê derê radike ew jî wî elçikê Ew jî xwe dikuje, piskê xwe radike xwe dikuje û her du jî dimirin. Çîroka me li vir qediya.